Ev îro semîner Munteda Islah û Texyîr li bajarê Qamişlo çêkiriye ji ser zahîra teterruf dînî, esbabê vê zahîrê û tesîratê wê li ser şoreşa Sûrî û çilo wê çareserî ji vê meseleyê re were kirin. Gelek alemê mudaxele kir, herî kî nerînê xwe ji vê meseleyê re dane xuya kirin. Hineka vegerand esbabê îctîmaî, îqtîsadî, siyasî, hineka vegerand nebûna mujtema medenî, hineka vegerand rejîm û diktatoriya rejîmê ya di mintiqê de dimeşî û ya nedihişt ku azadî milet bi azadiyê bieyşê. Bi rastî giringiya vê semînarê hatiye ji giringiya mijara ku hilgirtî xwe ser teterûf dînî û çawa tesîra êna ser şoreşa Sûrî kir û çawa ev teterûfa hanî û ev teşedûd belav bûyî di nav civakê de. Esbabê wêna û netaicê wêna dide xuyakirin. Ji ber ana êş û azarê gelekî min dikişînin ji ber vê mijara hanê. Ew şorişa ku me hemûka hêviyê me tê de bûn û gelekî armancê wê baş bûn, xweş bûn, vê teterûfê û vê teşedûdê tadarê kir û berepaş vegeran. Ji vê yekê em spasiya vê semînarê dikin.